Bi navê Xwedê mezin û dilovan rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin her cekî hîn bînenrî û guhdariya me dikin. Xweşhal û bextewerîn xelekeka dî li bernamê peyv bi dîdara hewêt rêzdar gehiştîn. Bi vê xelekiş me pênc gotin yê zana û bîrmendên cîhanê yê berhev kirî digel pirtûkeka geleka bi mifa û ya giring taybetî bû takê Musulman yê Kurd ku girêdayiye bi êkil serkirdêt yê nayab yan bijîn diyartirîn serkirdêt karîgerêt ma Musulmanan yê me Kurd dîroka İslamê da. Xwe hez ketin dê wê pirtûkê bohêt rêzdar deyne nasîn digel me dabin. Belê. Şêx Salim Eşşêxî gotarbêj û bangxwaz û feqîhê Lîbî dibêjîtin ji exlaqê İslamî li ser mirovê Musulman e kesê mezlûm bê xudan û berda nehêlît. Vêca ev kese kî bîtin û çi bît? Erê dê çawa bît eger ev mezlûme ji ummeta Qur'anê û ummeta İslamê bît. Gotineka geleka cihê xwe daye. Taybetî bû واقعê ev ku em tê de dijîn. Heke em sehkeyne xwe wek takê Musulman û berwerdiya serederî û reftar û sulûk û rewiştê xwe digel rewişt û akarê İslamê ku em fêr kirînê berawerdiyekê bikeyn. Em li kî û İslam li kî ve ye. Taybetî ev ehdasêt ev rû, ev rîdanêt ev rû, ev hêrişê dirindanê dagîrkerê Zayonî û piştevaniya Rojavayê bi taybetî Amerîka bû ser kertê Xezze, bû ser pîroziyet Musulmana mizgefta Eqsayê ku zêdetirî 100 salaye hatiye dagîrkirin. Rewştê me, reftarê me, em çawa berê xudanê bû dikeyn, dîtina me ya çawa ye? Zêdetirî sal û nîva ye. Hel biçikê ku zikê dayikê xwe da heta dan emrî. Yê hatiye dûr pêçkirin el parçe zeviyeka biçîk el kertê Xezze û bi enwa û eşkalêt bijîn silahiyê lê den em çend piştevanê di van mezlûmê tenê ne. Her mezlûmekê li exlaqê me yê İslamî ye. Her mezlûmek çi Musulman bît, Musulman nebît, in netewê mirovî bît, netewê mirovî nebîtin. Wextê mezlûm bît vê te dilê mirovî pêşît. Mirov destê harîkariyê bû dirêj biketin û pêkûla biketin wê zulm li ser wî nehêlît. Vêca paçawa ev mezlûmê henê el ummeta İslamê û ummeta Qur'anê bîtin. El ummeta me bîtin. Çawa mirov berda pêlît pişta xwe bidetê el hewara wan neçît. Gelek cara bîtin taybetî bêjin xelkê Xezze. Gelek cara hindek bêjin manê hedîd edgirtîne û dê çawa şên destê harîkariyê bo dirêjkeyn yan dê çawa şên harîkar bîn gel wan. Gelek rêkê heyn. Ya yekê mirov şêtin hemî gava. Bêbeş neketin el duayê xwe taybetî et navbera wan wextê ku bijîn dua tê de qebîl bê. Taybetî navbera bangî û nivêjê de. Her pênc nivêjê diferist. Şev nivêja mirov duaya bû biket. Duayê serkeftinê bû biket. Şikandina duayê şikandina dijminê wan, dijminê ummetê û dijminê mirovayetiyê bû wan biket. Duayê rizgirkirina mizgefta Eqsayê biket. Piştîngî mirov şêtin ev gelek rêkxiravê teyn. Taybetî rêkxiravê İslamî, mîna rêkxirava bextewerî, rabîta mirovî, bijîn rêkxirava hana. Ev rêkxirav çendî rêkxiravê dî ku ev rûke nav axa me da yê harîkariya digehîn wan. Em şên eb malê xwe pişikdar bîn ed xema wan da xema wan piçekê sivik bikeyn û destê harîkariyê bi wan dirêj bikeyn. Bide, bibexşe. Bila tiştekî kêm bît. Bi wan gelek e. El dev xwedê ji gelek e. Her hiç nebîtin te çi uzir nabin ku te harîkariya wan nekir bît. Te harîkariya wan ya kirê. Bes bide eger tu nedey hingî em berpirsyarên beramberê Rabbil Alemin. Vêca axivneka geleka ciwane Şêx Salim feqîhê Lîbî dibêjîtin el exlaqê me İslamiye. Em piştevanê mezlûmî bîn bê ku berê xwe bidin ev mezlûmê henê kê ye. Vêca pa eger mezlûm il mirovî bîtin il ummeta îslamî û Quranê bîtin vê tin pirtir mirov piştevan bîtin. Belê rêzdaran Şêx Mihemed El Xezalî bîrmend û nivîser û bangxwazê Misrî dibêjîtin, Em il kêmtirîn parey il belîkê di xwe de digerîyeyn da bikeyne xêr û daxwaza Fîrdewsa E'la dikeyn. Dibêjîtin bexşîna me çenda kêm e û daxwaziya me çenda mezin e. Maşallah bo vê gotinê. Tebîetê mirovî wextê mirov niyeta xwe înî bidetin, bibexşît, dê sehketê ka tiştekî li mirovî zêde yan tiştekî ku bijîn qîmetê wê li def miroviyê kêm bîtin mirov dê wî bexşît. Yan dê wî detin, kete sedeqe û kete xêr. Bes gel hindê dibêjîtin, ev bexşîna henê geleka kêm e, çunkî beramber da mirov yê dua û daxwaziya Fîrdews el E'la diket, ku xweştirîn û bilindtirîn cihet biheştê da. Yanî ne ya hevseng e ev muadila henê, ev hewkişa henê. Mirov teleba baştirîn û xweştirîn û bilindtirîn cih biheştê da biket, û di beramberê wê de tiştekî kêm yan tiştekî li mirovê zêde ye bikete xêr, bikete sedeqe. Yanî mentiqiyen daxwaziya mirovî digel vê dana mirovî hevseng nîne. Her çend e biheşt razîbîna Xwedê bi rehma Xwedê ye. Eke bi rehma Xwedê nebî dest mirovî nakevin yan dest mirovî venahên. Bes gel hindê de Xwedê Tealê gotî emelî bikin. Emelî bo vê biheştê bo vê razîbînê bikin. Ber hindiya giring e mirov wextê detin Pêxemberê me silavê Xwedê li ser me fêr ketin baştirîn tişt ka li def mirovî çi ye mirov wê bibexşît. Ew xêreka dirust e. Wekî bijîn gelek nimûneyê teyn wextê mirov baştirîn xêr bidetin baştirîn şêweş tête firîka mirovî de. Hel dinyayê mirov tête parastin û cezayê wê li qiyametê gelek bijîn yê zor e. Qabîl û Habîla heger em sehkeynê herdukan bexşî bes bexşîna êk li wan çû sehkirê li nav rez û bîstanê di xwe de ka çi fêqiyekê bêjîn yê bêxêr e ew bi Xwedê Teala kire ekê dibêjin da ew pêşkêş kir. Bes evê dîke sehkirê ka kî beranekê li hemiya baştir e ha ew lê girt û bexşî. Xwedê Teala li kî wergirt? Li Habîlê wergirt ku ev beranê henê bi dilsozane ku baştirîn beran bî pêşkêş kirî. Ber hindê vê tu mirovî ji fêr bibîtin, li baştirîn tiştê li def mirovî, mirov aha wî di rêka Xwedê de bibexşîtin, bi wê yekê da bigehî te razîbîna Xwedê û bigehî te Fîrdewsil E'la ku ew xweştirîn û bilindtirîn cih e di biheşta pan û berîn de. Belê rêzdaran got nekadî Voltaire nivîserê Fransî ev bêjîtin xwe ji wê hizirê dûr bike ku parey ku parey hemî tişta çêdiket ku pare hemî tişta çêdiket. Eger tu dê gehiye wê qenaetê Eger ne tu digehiye wê qenaetê ku hemî tişta bikey bû parey. Gotineka geleka bijîn ya cihê xwe daye, gotineka deqîq e derbarey parey. Eger mirov evê hizra henê li xwe dûr neyêxîtin, xwe lê nedete paş ku pare hemî tişta çêdiket yan ku pare hemî tiştek e, mirov dê gehîte wê qenaetê ku hemî rêka bi kar bînîtin bû parey û hemî xem û xem û karkirin û madîbîna mirovî hizra mirovî dê hemî bîte pare. Ku welêş hat îca mirov dê gendal bît. Mirov dê rêkêt xirab, rêkêt xelet, rêkêt neşer'î dê bi kar înîtin bo destveînana vî parê henê. Pare gelekî giring e û îslametî gelek qîmetî didete malî, malî û parey. Û êkil bijîn pêtiviyê pênc pêtiviyan e li def mirovê bisilman. Êkil wan parastina malî ye, parastina vî pare ye. Ev malê destê mirovî de mirov parêzît, bi rêkê dirust dest xwe ve bînît û rêkê dirust de serif biket û bi nefeqînît rêka Xwedê de bi detin, bikete sedeqe, bikete xêr. Bes gel hindê vêtin hemî hizir û bîrêt mirovî pare nebît. Çunkî hemî pare hemî tişta çênaket, bexteweriyê nadete mirovî. Kengî dê bexteweriyê dete mirovî pare? Wextê mirov di rêka Xwedê de dibexşît. A hingî mirov dê bextewer bît. Bes heger hemî xem û xemêt mirovî bîye pare û dest ve înana pareyê ku pare hemî tişta çêdiket û hemî tişte, li wî demî mirov dê rezîl bît. Haşa pare dê wekî xwedayekî li def mirovî lê hêtin dê hind pîroz lê hêt. Ber hindê eve gotineka geleka giring e. Her êkil me bi xwe pend û wanan li vê gotina Voltairê werbigrîtin ku pare hemî tişt niye, rast e pareyê giring e bes ne hemî tişt e. Çunkî ew nimûna me înay êkil wan ku hemî kes hez diket bextewer bijîtin, pare bi parey bextewerî nayête kirîn. Bextewerî tiştekî menewî ye. Vê rêkêt manewî re dest mirovî vetêt. Nek rêkêt madî. Ev madê hene wextê mirov dikete wesîleyek di rêka Xwedê de bi kar tînîtin, bo nimûne parey di rêka Xwedê de bibexşît, wî demî mirov dê şêt bexteweriyê kirît, dê mirov yê bextewer bîtin. Bes heke hemî xem û xemêt mirovî bîne pare û mirovî pare kire hemî tiştek, li wî demî wekî gelek ciwan hatiye gotin, Feqîrtirîn kes ew kes e ev ê bes pore hey. Ev e axifneka felsefî ya gelek ya kûr û ya hûr e. Her êkê hizira xwe tê de biketin dê zanîtin ka ramana vê peyvê, vê gotinê çi ye. Belê rêzdaran dê çîne ser gotineka dî ew îş gotina Mamosta Seîd Nûrsî, rizgarkerê îmanê û nûykerê çerxê bîstê. Hezaran rehmetê Xwedê li ser bin. E dibêjîtin çenda ciwan e. Mirov e bigehîte wê qenaetê bo her tiştekê bêjît xêr ya tê de. Eger heta ew tiştê henê ku mirov li dest jî bidet. Maşallah. Hezaran rehmetê Xwedê li ser te bin Nûrsî. Te çend ciwan ev peyva henê ya gotî. Û ev peyva te çenda ciwan e, çenda bi mifa ye, çenda giring e. Mirov bigehîte wê qenaetê. Her kesekî bigehîte vê qenaetê, eva mamosta Nûrsî rehmeta Xwedê lê bît amaje didetê ku her tiştekê tête rêka mirovî û di rî didetin di jiyana mirovî de mirov bêjîtin xêra tê de. Tu dizanî ev e êk li hawkêşê serekî ye bo bexteweriya mirovî di vê jiyanê de. Ku mirov bextewerî bijîtin, her tiştekî rî bidetin xêra mirovî ya tê de. Eger ew tişt ku mirov destî ji bidetin, ne hemî gavê bi dest xwe ve bînîtin, her bêjît xêra mirovî ya tê de. Û mirov nizanî dikin xêra mirovî çi daye. Bîtin, ev tiştê mirov li dest detin, li dîtina mirovî de xêreka geleka mezin bît. Bes di xeybê de ku bes Xwedê dizanîtin, ew tişt şer bît bo ayîndê mirovî, bo paşeroja mirovî. Ber hindê Xwedê Teala wel mirovî dike mirov li dest bitetin, bo yekê dal belayeka mezintir bête parastin. Hizr û bîrê di me, qenaetê di me divê aha eve bin. Ev vî şikleyş ku ev êk li hawkişê serekî ye bo bextewariya mirovî ê di vê jiyanê de mirov gehîte vê qenaetê, bêjîtin her tiştekê tête tirêka mirovî de, xêriya tê de çi mirov bi dest xwe ve bînîtin yan çi mirov li destê xwe biketin li dest bidetin. Belê rêzdaran dê çîne li ser gotina dûmahîkê. Ewîş gotina Sultan Selaheddînê Eyûbî, rizgarkerê Qudsa pîroz, bapîrê me yê mezin yê Kurdan. Dibêjîten Sûnd bi Xwedê, ez şerm kem bikeme kenî û mizgefta Eqsa hêşta ya li bin dagîrkariyê de. Aha ev zelamê Xwedanê xwe vê gotinê bin, ew dê Qudsa pîroz, mizgefta Eqsa dê li bin destê dagîrkerê dirinde rizgar kin. Aha ev e bêjîn bapîrê me yê mezin yê Kurdan e û piştî vê gotina xwe hemî pêkul kirin, xebat kir, cîhad kir di rêka Xwedê de heta geştê armanca xwe. Sultan Selaheddîn yê rastgû bî. Yê rastgû bî di niyetê xwe de. Yê rastgû bî di kar kiryarê xwe de. Xwedê Tealaş li dîf rastgûya wî niyetê wî û hêviyê bû bi cih înan ku bûye rizgarkerê Mizgefta Eqsayê, Qudsa Pîroz. Piştî Îmamê Umer ew dibîte rizgarkerê Qudsa Pîroz. Li bin destê Xac Dirîşman rizgarê diketin. Belê rêzdaran ev pirtûka ku me bo hewêt rêzdar berhev kirî ewîş Selaheddînê Eyûbî di navbera dilsoziya layengirê wî û rexnegirtina nehezê wî de pirtûkek bi rastî geleka giring e û gelek ya nayab e û gelek bijîn ya mifa bexş e bo her takekê taybetî bijîn takê me yê Kurd ev ê pirtûk henê bi dest xwe ve bînîtin ku li ser serkirdekê mezinê me Kurdan e dîrokê de karîgeriyeka mezin li pişt xwe hêlaye ev rûke yar û neyarê wî methê wî dikin. Dijminê wî kafir ev ku wî li mizgefta Eqsayê de derkirî neşiyan pesna wî û methê wî nekin li ber wî rewştê wî yê bilind wî seredariya ya ciwan digel nehezê wî digel neyarê wî. Belê rêzdaran ev e danûstandineke digel mamosta Kameran Elî Fethullah. Mamosta Kameran Elî Fethullah doktor e li Zankoa Salaheddîn pispora pisporiya wî dîrok e taybetî şaraza li ser dîroka me Kurdan û dîroka bijîn dîrok û jiyannama Sultan Selaheddînê Eyûbî yê Kurdî. Ev pirtûkanê bijîn Yusuf Sabir Mewlûd ev pirtûke berhev kiriye ku di rastî de babet dibêjin ev pirtûke li verêja bernameyekê radyoyê ye li ser bijîn jiyan û dîroka Sultan Selaheddînê Eyûbî û ev ê pirtûka hinê bijîn pirtûkxana Hacî Qadirî Koyî ev pirtûke ya li çapê day li 174 laperan pêk têtin. Babeteke babetekê bijînê dîrokî ye, mêjûyî ye. Pirtûkeka geleka giring e. Navaroka wê geleka dîr û dirêj e. Dinyayeka bijîn babetan xwe vedigirîtin. Bersiva hemî wan pisyarêt ku nehezêt Îslamê û nehezêt Sultan Selaheddînî êxistînet nav mêşkê me Kurdan da, çi ev nehezêt henê yê di nav xweyî bin, çi yê derve bin, bersiva hemî pisyaran dedin. Bi şêwekê zanistî û akademî. El çar beşêt reîsî yê serekî pêk têtin, her beşek çendîn tewera bi xwe vedigirîtin. Behsê bijîn Ciyannama Sultan Selaheddînê Eyûbî ye. Pirtûkeke bi rastî gelek ciwanî hatiye nivîsîn û bi kurt û poxt bersiva wan hemî pisyaran dedin. Taybetî ev pisyarê ku dibêjin. Selaheddînî çi bi me Kurdan kiriye? Ku em şanazî bi Selaheddînî ve beyn. Têtin ciwanî bi şêwekê muqne. Doktor Kameran bersiva van pisyara hemiya det û çendîn pisyarê dî. Berêzan, wekî me amaje pê dayî. Sultan Selaheddîn kesayetiyekê karîger yê dûbarenebûyî di dîroka mirovayetiyê de. Exlaqê wî yê berz û xebat û mandibîna wî û cîhada wî di rêka Xwedê de ku bûye egerek Qudsa pîroz rizgar biketin, ev ê şerefa hinda mezin dest xwe ve bînîtin. Çi bi me Kurdan kiriye? Ev e dîroknivîsêd rasteqîne gelek li wan heta vê tohmetê bijîn ne vê tohmetê em bijîn bêjin Sultan Selaheddînî gelek qewmiyeta hikûmraniya xwe re bi kar înayî. Şîna ev e dibên çi bi me Kurdan kiriye piştrast bin ev ê ku van gumana dirust dikin pê zanîneka dirust. Pertûkek ser jiyannama Selaheddînê Eyûbî nexwandiye. Tenê neheza wan îslam e. Rimûzêt îslamî ne. Şikandina wan e. Ca çi piştevaniya derve bîtin yan piştevaniya navxwe bîtin ku dijatiya îslamê û misilmanan û remzêt îslamê bikin. Ku Sultan Selaheddîn êk li wan e. Ne ya waqi'î ye û ne ya ilmî ne ya zanistî ye. Tu kesekê e pîvey ku 800 sal e zêdetir 800 sala ye jiyay berî 800 sala ye jiyay tu pîverêt evro helsengandinê boyî bikey. Ev e ne pîver û ne mentiqêt zanistî û akademî ye. Her kesek di serdemê xwe de dihête pîvan, helsengandin dî bo hête kirin, il dîv pîverên siyasî û komelayetî û ew waqi'ê ku ew tê de jiyay. Waqi'ê ku Sultan Selaheddînê Eyûbî tê de jiyay, waqi'ek bî çi dewletê di neteweyî nebîn, heta xelkek bihêtin tohmetan bo dirust biketin bijîtin bo çi dewleteka kurdî kurdî dirust nedikir. Em bêjîn ev e sed sal e Elmançî hatine ser hukmî yan ev e zêdetirî sîh sal e du hizbê desthilatdarê qewmî hukmî dikin dê fermûn hukmî li çend parêzgeha dikin? Sê parêzgeha dikin. Nûke bîne çar elhemdulillah ku bijîn Helebçeş bîye êk li parêzgehê nî yê fermî li Iraqê û Kurdistanê. Hukmî li çar parêzgeha dikin. Fermûn hukmê wan bibînin. Sultan Selaheddînê Eyûbî hukm li 134 bajêrê wekî Hevlêrê dikir. Hukmekê dadperwerane, hukmekê ku yar û neyar li bin hukmî wî bextewer, bi serfirazane, bi azadane dijiyan. Ne hukmek bîye wekî yê evro ku çar parêzgeh pê rêve naçin. Ku berpirsêd me Kurdan evêd evro me rêve diben hemî bîne trilyardêr û milyardêr û millet em ê dibînîn ka milletê çi rewş de dijîtin. Sultan Selaheddînê Eyûbî ew serkirde bî wextê wefat kirey 47 derhem hebîn, 47 derhem. Milyaraha û trilyaraha dolar li pişt xwe nehêlan. Tanê zerî li pişt xwe nehêlan. Berhindê evrokê dijmindariya wî dikin, rexnê li wî digirin, yê wî şikênin bes naşikêt. Çunkî wekî wî pê çênabît. Çunkî çavêt wî bi serkeftinêt wî ranabin. Rêzdaran em nehîne xapandin bi sosyal medyayê û ragihandinê ev ragihandina ku bêjîn ya ku destek li pişt bo şikandina rumûzêt îslamî di dîrokê de û bo şikandina îslamê û misilmanan. Ve em vê çenda henê hişyar bîn. Sultan Selaheddîn Eyûbî hukm li Misrê, Sûriya, Yemen, Urdin, Lubnan, Lîbya, Hicazê, Kurdistanê, Felestînê, Tûnisê evan hemî cihat girt. Hukmekê dadperwer yê reşîd. Heyl Ekrad yê li van hemî bajarê tenê heyn. Berî Sultan Selahedîn ji mêrnişînê Kurdî hebîn. Bo çi kesek behsê wan mêrnişînan naket? Rexnê li wan nagirît. Divê hizra xwe bikin. Bo çi îlla Sultan Selahedîn? Çunkî karê mezin dikirî. Çavê wa destkeftê wî ranabin. Belê rêzdaran ev e kurtiyek bî li ser vê pertûkê. Pertûkeke gelek giring e. Hêvîdarîn bînerêt me, guhdarêt me. Ev ê pertûka henê Selaheddînê Eyûbî li nêvan dilsûzî layengiranî û rexneyî nahezanî guftûgû li gel mamosta Kameran Elî Fethullah ev ê pertûka henê bi dest xwe ve bînin. Pitir şarezayî dîroka xwe bin. Pitir şarezayî jiyan û dîroka Sultan Selaheddînê Eyûbî. Şanaziya me Kurdan, bapîrê me yê mezin ê Kurdan bin. Bo yekê nehêne xapandin ib dijmindariya nehezêt wî, tohmet û teşhîra ku nehezêt wî ê wî dikin. Afrûke Rojava şanazî bi Selaheddînê diketin. Rojava yê navê xwe ku ne Musulmanê nîş bi navê Selaheddînê navê dikin. Wek wefayek bûyê serederiya ciwan digel Rojavayê û digel dijminê wî. Belê rêzan hêviyayekê ev xelekeş bibîte cihê me fay bû me hemiyan heta xelekeka dî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.